Ya helaw cemaeta Werzî Gindorî çi halê we ye? Ya helaw şêx. Dabo te bêjim ez ne hevalê te me ez seydayê te me. Ez malê xwe ket devê xwe de bê aqil. Dê hela seyda xwe esabî neke. Min xwe esabî nekir ez xwe esabî me. Dê hela seyda dê hela bêna xwe fireh ke. Bêna bi xwe fireh e. Bêna xwe tayî nekiriye. Xwedê bexşe bila me seyda neyê te fahmê em xwe bisewîne. Belê seyda di esîlameta du pisyarê dihatin. Pisyara yekê bû min bêje. Ya duê ji bo ber bêje. Ya duê bo min nebêje, ya yekê bo ber nebêje. Ango derê ji me pirsyarekê me bêje, du pirsyara me nebêje, me du neke, me yekê fê. Aha, ango tu dibêjî pirsyara yekê bo te bêjim, ya duê bo te nebêjim. Û bo seydayê ber, pirsyara duê bêjim, ya yekê nebêjim. Ha, ango fina da wisa bên ma ne? Belê! Û ba deng, hekom bi te axiv, dengê min tê çi terî, hekom bi axiv, dengê te te. Sebe. Ê seyda demê tu pirsyarê bo min bêjî, ber di guhê xwe girin û demê tu bo ber bêjî ez guhê xwe girim. Çawa ye? Dirist dirist ez vê jî razî me. Hîç mişkîle def min nîne. Ê tu hazir im pirsyarekê duê wiha bêjim? Belê belê seyda em tu hazir î. Tu hazir î ma ne? Belê belê tu hazir im. Ê belê em tu hazir î. Tu hazir im. Pirsyara yekê nizanim. Pirsyara duê caba xwe bide. Dela bi xatira we. Wey!